Belê temaşevanê ca bo pêtir gotûbêjkirinê sebaretî ewa ku Besê Hozat hevseroka KCK û gelek çavdêrên rewşê jî behs dikin rêkeftina Tirkiye û Sûrî bi çavdêriya Rûsyê ji bo nehêlana ew dîfaktoyê ku niha li bakurê rojhilata Sûriye û Rojavayê Kurdistanê heye. Birêz Welîd Çolî berpirsê peywendiyên giştî li Navenda Lêkolînan ya Firatê ji Qamişlo digel me ye. Kak Welîd dema te baş be. Êdî serinc ser hindê hene ku bêguman Tirkiye hewl dide bi her awayî be, digel her kesekê be destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê ji nav bibe. Kewata ew rêkeftina digel Sûriyê dike û ew civîna wezîrên bergiriyên Sûriye û Tirkiyê bi çavdêriya Rûsyê. Hûn çi dibînin gelo fêlen tiştekî wisa mumkîn e bête encamdan? Roj baş were û ji temaşevanê we yê hêja. Yanî bi rastî negekî dûrî dewleta Tirkî li gorî siyasetê wê ku derbas bû, îstîxbaratê wê nêzîkê bû. Yanî helwesta wê di krîza Sûriyê 2011 de, 2016 de helwesta wê barî zîtirandina wê bi aliyê Rûsya de, aliyê mehwerê Îranê, Astana derxistina Astana û Xecayê de Astana de rola wê di herêmê Lewazkirina muxalefeta Sûriyeyê de û çi rengî ew ji aliyê derdorî Şamê û kişandin û ji zêdeyî wê dagirkeriya ku wê dawê di ji Efrînê dest pê kir 2017 heta 2019. Yanî normal e dem siyaset dem hikûmeta AKP'ê bi taybet yanî ku tedî ew ê û ev sîdaratê lê tişt hene sewabitin jî hene em ji bîr nekin yanî li gor ku li cem dewleta Tirkî bi rastî meseleyê destkeftên Kurd Yanî nayê qebûlkirin ku di ti aliya çênabî yanî ne tenê Rojavayê Kurdistanê Başûr jî yanî û heta Rojhilat jî dûr nexin ku hikûmeta Tirkiyê ku vana dê Îran têr derbas dibe bo tensîqeke fermî li Başûr darxînî jî ji bo mesela tevgera ku di ana Îranê dixînî ji bo taybet ji bo mesela Kurd ku tê destkeftê wan. Yanî bi vî rengî zêdeyî wêna mirov karî vê bêje. Yanî ev rûniştîkî zêdeyî wêna hem yanî tewafûqatê navnetewî wek em dizanin ku Amerîka di Sûriyê de yê, Rûsya di Sûriyê de yê û Tirkiye jî ji xwe tê de. Yanî ev dewletên ku heta ana yanî hîna ne alîkê ji bo çareseriya pirsgirêka Sûriyê. Yanî wek Cinêv bi taybet biryara navnetewî do do 54 bo jê derket. Yanî tevî wêna jî yanî van dewletên hin ê herêmî navnetewî nikarîbûn bikena bi suretekî Belê ji xwe Rûsyê kevneşopiyeka wê heye birêz Welîd. Rûsyê li Şoreşa Dêrsimê, li Komara Mehabad, Komara Kurdistan li wir kevneşopiyeka wê heye ku li derheqê destkeftiyên Kurdan li dawiya dawiyê ew çawa hewl dide. Lê dibe niha wekî caran nebe. Wekî caran nebe. Kewata Amerîka jî hebûna wê li Rojavayê Kurdistanê heye. Êdî bersiva wê jî heye bo van daxuaniyan heta encam dana operasyoneke Tirkiyê rêgirî lê kirin. Tu vê çawa dibînî gelo? Yanî rast e, ev jî yanî yek ji rastiyê bi rastî. Mesela rewşa Mabatê di 46 de yanî îxtîlaf heyî ji alîkî û heta sîstema Rûsyayê bi xwe jî yanî wê çaxê Sovyet bû ana wek em dizanin dewletek yanî normal tê naskirin dewletek bêtir bi tabeyê xwe yê rasmalî tê naskirin û dixwaze tumuhê wê dewletê jî hene wek Rûsya yanî wek tumuhê wê jî hene ku ku şirîkatiyê bi Amerîka re bike di yanî heymena ser yek ji muxetetatê wek projeyên Putîn û Rûsyayê xwe. Ana di meseleyê exlaqiyata de û li exlaqiyata de yanî bi rastî yanî dewletê diya dinyayê bi temametî yanî nerast bûn bi pirsgirêka Kurd. Belê em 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 kesî ew ê dostê wilo gelkî nêzîk em dest lê ana rewşa ku ana çê dibe. Çimkî guhartin yanî mumkin e guhartin gelkî me di ser asta rojhilata navîn temametî û heta sîsteman van dewletên ku heyî yanî wek ana li sîstemê bêtir ê xuyan e di rojhilata navîn Îranê. Taybet ev her du dewletê ku hene yanî nerînan nîzamê alemî jî yanî ew nerîn jî nema di wan de yanî nema gelkî wek bê tewafuqa wilo ew bixwaz nema ne wek demê em bêjin ji herba alemî her wa û vir de ne wek wan. Ji bo wê. Yanî ev ev rûniştinê ku hene, ev tewafqatê hene bêtir ê Tirkiyê te hedef in. Yanî ev tewazinatê navnetewîn û ê heremî ne. Meselen ev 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 tewafiq li ser hebûna Amerîka jî yanî bandora xwe wê hebe, li ser wicûda wê di roj di Sûriyê de, di Rojhilata Navîn de bêtir li ser wê jî heye. Amerîka jî wê bê guman wê berevaniyê di ber xwe bide ji bo ku vê yanî vê peya ku heye û bişkîne û berî wê nabisekin. Wek em dizanin jî bersiva Wezareta Yani a xarciya Tirkî a Amerîkî zelal bû yani diyar bû hûn wan rehetiya xwe ji vê tewafûqê nasîn. Taybet ji bo ku nêzîkaya Tirkî a Tirkî ji Rûsya ye. Wêna Amerîka êşa xwe gelkî ji vê nadibîne. Wekî eşkere nake jî tim û daîm dibêje Tirkî helîfê me yî wek vê ji hê stratîjî yî lê di heqîqeta xwe de, di emelê xwe de, di pratîka xwe de dewleta Tirkî mêza Rûsa de yanî qetî mêza Sînê de yanî îtîfaqîya di orta wan û Sînê de Gelekî çêbûn û wek em dizanin yanî meselê tebadila carînê derekin em şûşt yanî ev mese ev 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 îtîfaqiyatana gelekî bandora xwe ser siyaseta Amerîka di herêmê de û a Yekitiya Ewropa di herêmê de gelekî bandora xwe. Zêdeyî wêna yanî meselê şerê DAIŞ'ê Demê dawî demê derbas bû de. Belê, belê kak Welîd. Bandora wê erênî tune bû mesela şerê. Belê. Bêtir yanî erqele dikir karê karê Amerîka. Belê spas kak Welîd. Biborîne helbet me viya pêtir nîqaşa vê pirsê bikeyin lê ji ber ku dengê te baş nahête me, dengê te qut dibe carna. Spas bo te birêz Welîd Çolî, berpirsê peywendiyên giştî li Navenda Lêkolînan ya Firatê ji Qamişlo digel me bû.